Tîma Berevaniya Sivîl a Sûrî amarên qurbaniyên êrîşên rejîma Esed û Rûsya li ser bajarê Heleb û gundewarên wê û teqînên ku hatine rûdan di sibata borî de eşkere kir. Tîma Berevaniya Sivîl bi belge ragihand ku balafirên şer yên rejîma Esed û Rûsya di heyva borî de bêhtirî 544 operasyonên asmanî li deverên di bin kontrola grûpên çekdar yên bi ser opozisyona Sûriyê li bajarê Helebê pêk anîne. Serbarî rûdana 13 teqîn bi riya otombêlên bombekirî û bombeyên çandî. Wekû heman tîmê eşkere kiriye ku di encama wan teqîn û êrîşan de 95 welatiyên sivîl di nav wan de 15 jin û 17 zarok hebûn canê xwe ji dest dane û bêhtirî 200 kesên din jî birîndar bûne. Ji ber çileyê ve û hêzên rejîma Esed bi piştevaniya Rûsya êrîşên xwe yên asmanî li Rojava û başûrê gundewarê Helebê gurtir kiriye. Bi taybetî li ser deverên di bin kontrola grûpên çekdar yên bi ser opozisyonê ve ku di encamê de rejîm kariye pêşve biçe û hejmarek bajar û bajarokên gundewarê Helebê bixe di bin kontrola xwe de. Weke devera Til El Eys ya stratejîk li başûrê Helebê û rêya M5 ya di navbera Şam û Helebê de li başûrê rojavayê gundewarê Helebê û gundên Heyan û Indan û Hirîtan ta sînorê Dar Ezze li gundewarê Helebê. Heman tîmê da zanîn ku ji ber berdewamiya êrîşên rejîma Esed û Rûsya li ser gundewarê Helebê pêleke derbideriyê dest pê kir. Ku ji destpêka rêkeftina Soçî derbarê Idlibê di sibata 2018 de û ta niha nêzî 400,000 kes ji Heleb û gundewarên wê derbider bûne. Lê hejmara derbiderên Idlib û Helebê yên ku ji ber êrîşên rejîma Esed û Rûsya reviyane gihiştiye zêdetirî 935 derbiderî.